ڕۆژی بنیەتێ دەست پێ دکێ ناخوا چاواکو ڕەمەزانێ دا ئەمنیەتا خۆ ڕۆژیە تێنن ji بۆنی ژیانەکە نو و هەری ڕاست پێویستە و ئەم نیەت بکەن منیەتە ئەم باوەریەکە هەری ڕاست خۆدا بێنن منیەتە ئەم شەریکە ji بۆنی خۆدا چێ نەکن منیەتە ئەم تو کەسی نەکنە نەقەباخوا و خۆدادا منیەتە ئەم ژیاناخوا ji بۆنی خۆدا بمەشێنن منیەتە ئەم پێخەمبەرێ خۆ ناس بکن وی بشۆپێنن منیەتە ئەم ژیانە ئارمانجا خوا ji bîr nekin meniyeta em nimêj rojî û hemû îbadetê xwe ji bonî xweda pêk bêhnin meniyeta em jiyaneke bi edalet bimeşênin meniyeta em hez ji zaliman nekin ji zulm û zalima boz bikin meniyeta em hevalê bin desta bin meniyeta em neêsîrê nefsa xwe bin meniyeta em vira nekin meniyeta em heqê ebda nexwin meniyeta em dînê xwe bîr û baweriya xwe ji bonî siyaseteke biqirêj nefroş meniyeta em şêx û serokê xwe nekine pêşiya pêxemberê xwe meniyeta em zimanê xwe di rêya rastî de bikar bênin meniyeta em sabir bikin meniyeta em hez ji malbata xwe û gelê xwe bikin meniyeta em dê û bavê xwe û xwe ji bîr nekin meniyeta em tif nekine erdê meniyeta em weke xwe bin ne riyakar ne durû bin pêxemberê me Hezretî Muhammed salat û selama xweda serê bê dibê emel bes li gora niyetê ne rastiya jiyanê bi niyeteke herî rast dest pê dike naxwa me niyeta em bixwênin xwe nas bikin û em bin belê